کۆشکاسپی ئالیکاریا دراوی و چەکان دەدا ئۆکرانیا و ڕێبەراتیە جزایان ڕۆژ ئاوا لێ دژی رووسیا دکە. لێ سەرۆک جۆ بایدن ناخوازە سەربازین ئەمریکی بەشداری شەڕی رووسیا و ئۆکرانیا بکە. ئەڤە بڕیارەکە پڕانیە ئەمریکیان پشتگیریاوێ دکن. و ez dixwazim destxweşiyê li xebatawa bikim ji bo çekdarkirin û biçekkirina Ukraynayê heta ku welatê xwe biparêzin. Digal hindê jî û li gora rawergirtineka Associated Press ji bo lêkolînên giştî 54 ji sadê jî Emerîkiyan dibêjin bersiva Serok Joe Biden ji bo şerê Rûsya li dijî Ukrayna ne gelek tund e. 36 ji sadê dibêjin hema bersiveka rast û durist bû. Lê 8 ji sadê dibêjin bersiv tund bû. Eger çî baweriyek li cem Emerîkiyan heye ku tola û cizayên aborî li ser welatan bi tinê zirarê digehînin taxa hejaran, lê gelek Emerîkî digel siyaseta Serok Biden hevran e ku şiyaya welatên cîhanê bigehîne yek rêza sepandina cizayan li ser Rûsya û bi taybetî jî kesên nêzîkî Serokê Rûsî Vladimir Putin. It should have started bang right away. Diviya dem û dest ciza hatiban danî. Hûn dizanin dema wan hizra cezayan dikirin, diviya her tişt hatiba amadekirin û destpêkirî ba. Dema ku îstixbarata me ji me re digotin ev dê bibe. Belkî me karîba pitir jiyanên mirovan rizgar bikin. Sebaret beşdarîkirina serbazên Emerîkî di vî cengî de digel berdewamiya vî şerî, meyla Emerîkiyan hatiye guhertin û niha kêmtir daxwaz dikin ku Emerîkî beşdarî şerî bin. 32 ji sedê ji Emerîkiyan dibêjin divên ew rolek sereke di vî şerî de bibînin. Berî mehekê 40 ji sedê ji wan e digot divê ew rolê sereke bibînin. Li meha du Şubatê 26 ji sedê ji Emerîkiyan dixwest leşkerê wan beşdarî vî şerî be. Niha 40 ji sedê dibêjin divê Amerîka rolekî serekî neleyîze. Yes, I said that the US should have no role. Belê min got divê Amerîka rol nebe di şerê Ukrayna û Rûsyayê de. Ji ber ku ez dijî şerî me, ez piştgiriya şerî nakim. Divêt em nebin polîsên cîhanê û tevlî nakokiyên gelên din bibin. Ez dixwazim bibînim ku ev rêveberiye û kongrîse li ser pirsgirêkên navxwayî û sozên kempêna Serok Biden de hatine dayîn bibînim. Ev encam nîşaneka aloziyane ji Koşkaspî re. Digel belavebûna wêne û vîdyoyên wêrankariya êrişên Rûsî li ser sivîl û nexweşxaneyan di bajarên Ukranî de bang têkirin ku rê li Serokê Rûsî bêgirtin, lê divêtin hikûmeta Serok Biden jî haydar be ji xetera azirandina Putin ku astê amadekariyê ji bo bikarînana çekê navokî bilind kiriya û her wesa haydar be ji ihtimala şerekî mezintir. Emerîkî dixwazin bi rêveberiya Biden serbaz û leşkerên Emerîkî li welatên Rojhilata Ewropa belave bike ji bo piştevanîkirina NATO. û sê pişkên Emerîkiyan dibêjin endametiya NATO ji Amerîka re bi sûd û mifa ye, lê piştevaniya giştî negeştiye radeya Hindê ji bo hinartina hêzan heta bi tenişt hêzên Ukrayna re şerê Rûsya bikin. 22 ji sedê wêne pesend dikin û 55 li dijin. 57 ji sedê ew ku piraniya Emerîkiyan bawer dikin ku Serokê Rûsî Vladimir Putin hêzên xwe hinartina Ukrayna heta ku tawana encam bidin. 36 ji sedê dibêjin ew ne piştrastin û 6 ji sedê dibêjin nexêr. Rastî jî ew e kiryarên bi rêveberiya Serok Biden ne gelekî dûrin ji van rawergirtinên giştî.